Bavê min rol modelek bû ji bo çandê di nava malê de. Ew bi xwe hem nivîskar bû û hem bi xwe jî lê dixist û stranê xwe jî digot. Ganiya min a hunerê bavê min bi xwe bû. Destpêka min di rêçawî de derbas bû. Bi hewildana ku ew di hinek kar û xebatê hunerî têxî nav malbatê de ez ji vê ganiyê min ava xwe